Bi cudabûna xwe ya reng, çand, ziman û gelek ku di nav de jî mînakek serekeyî bajarê Mêrdînê. Bi dîroka xwe ya dewlemend, qesr û xaniyê xwe yên kevnar, şaristan û hunera xwe ya gelerî weke bûka baranê li deşta Mezopotamyayê dibiriqîne. Bajarê Mêrdîn, derveyî van, bi hemalê xwe yên bixurt û hêzdar jî navdar e. Bernameya jiyan vê carê dibe mêvanê hemalê Mêrdîn û çîroka wan guhdar dike. Jiyan vê hefte û her hefte roja çarşemê saet 18:30 de li ser ekranên TRT 6 pêşberî wê ye.